بەردەم خۆش گۆدار و تەماشەوانین هێژا di بەرنامەیە ڕۆژەڤایی رو دەلگەلوەمە. ئەنجامên hilbijartinên herêmî li Tirkiya kargeriya rastiya Kurd Kurdistanê carek din ra xist berçavan. Gengeşe jî li ser wê yekênayê kirin ku rola dengderên Kurd xwedî bandora encam dere. Di vê navbênê de çareseriya rastiya Kurd û girêdayî vê pêkanîna diyalogek demokratîk destpêkirina danûstandinan ji bo mafê Kurdan hate rojeva navbendên dîplomatîk ên cîhanî jî. Komîsyona Ewropa daxwaza destpêkirina pêvajoya aştiyê kir, her wiha rapor li ser rewşa Tirkiye ragihand. Rexnên tund derbarê azadiyan de anî ziman Tirkiye jî bi zarê serokkomar belgeya stratejîk a reforma dadberiyê eşkere kir. Hevdîtinên li gel rêberê PKK Abdullah Öcalan bi navkirina pênaseya Kurdistanê daxuyaniyên pejirandina fêrbûna zimanê Kurdî axaftinên derdora lêborînek sînordar kirî, di nav de serokê berê HDP Selahattin Demirtaş jî ji bo medya û ragihandinê wekî hin nîşanên destpêkirina siyasetek nû beramberî rastiya Kurdistanê tên nirxandin. Her wiha alozîya gengeşeya di navbêna Amerîka û Tirkiye'de û ji duhî ve gihişt astek bilintir û egera bandorek wê li pirsa Kurd jî babetek raya giştiya cîhanî û taybetiya Kurd e. Van mijaran li gel mêvanên îro yên rojev stûdyoya me ya Diyarbekirê, mafna Sıtkı Zilan û stûdyoya me ya Stenbolê, çavdêrê siyasî Abdullah Demirbaş re em dê bigirin dest û binirxînin. Em li Stenbolê dest pê dikin. Silav kek Abdullah. Amerîka tundtirîn sekna xwe beramberî Tirkiye ragihand. Amerîka tundtirîn siyaseta xwe beramberî Tirkiye ragihand. Aloziya peywendiyan dikarin gelo bandorek li siyaseta Tirkiye ya navxweyî û herêmî bik. Bi taybet Tirkiye her roj diçe xwe ji cîhanê û hêzên navnetewî û hêzên demokratîk xwe dûr dixe, ber bi rojelata navîn da em bêjin kîjan astengkirina demokrasiyê dike xwe ber bi hêla wan dikişîne. Ji ber wî jî Tirkiye ev pêvajoyê da navbêna Rusya û Amerîka da maye. Rusya dibêje ez 400 da bistîne, Amerîka dibêje F-35 bistîne. Lêbağa min Tirkiye gerekî vî tiştî ez 400 da nestîne û vî perêke li vîya xerc dike ji bo aborî pêşketina Tirkiye û ji bo demokrasiya pêşketina Tirkiye xerc bike. Eger pere ji bo kuştina însanan ji bo çekdara dibîne, çima ji bo aborî pêşketinê û ji bo jiyana pêşketina însanan nabîne. Ji ber wî jî herî tiştê xeter ev e. Em dibêjin banga me ev e ki Tirkiye ev S-400'a nestîne vî pereyê bide însanê xwe ji bo aboriya wan, ji bo jiyana wan, pêşketina wan xerc bike. û eger însan ji bo şer pere dibîne se lazim e ji bo jiyandina mirovahiyê bêtir pere xerc bike. Êdî ji bo mirina însana pere xerc neke. Kek Abdullah eger vî tiştî neyne ez bawerim Tirkiye belê kek Abdullah fermû. Tirkiye di rojelata navîn da û di cîhanê da bikeve rewşekî nebaş. Dibekî em bêjin ji bo İranê çawa em bêjin hêzên navnetewî biryara digirin ji bo astengkirinê, ez bawerim ji bo Tirkiye jî tibê astengkirinê. Kek Abdullah di hin peywendiyên me. Belê. Kek Abdullah di hin peywendiyên me li gel rojnamavanên Rûsya'da, li gel medya Rûsya'da wiha derdikeve pêş ku medya Rûsyayê rojnamavanên Rûsyayê jî pisporên Rûsyayê girêdayî Tirkiye jî wisa dinirxînin ku Tirkiye xwe xistiye çembera siyaseta Rûsyayê ya rojhilata navîn û nehesaniye ji Tirkiye re ku ji vê çemberê xwe azad bike û ji bo S-400 bêjê na rêkeftineke got îmze kirî û destê xwe xistî destê Rûsya de ku yani xwe azad kirin ji vê çemberê gelekî zehmet e. Tu çawa dibîne? Ez vî tiştî bêjim, bawer bikin Tirkiye neketiye rojava tenî Sûriye. Tirkiye li ortê şaşmaye. Hêlekî xwe dide Amerîka, hêlekî xwe dide Rusya, geh ji Rusya kutanê dixwe, geh ji Amerîka kutanê dixwe. Dadgeha em bêjin wezîrê
adaleta Türkiye'de çeşmeyi Amerika gotina beje ki ev peşketin u reforma dikin hele ki Amerika'ya meydan dixwînin. Peki un Amerika'ya meydan dixwînin çima reforma adaleti un çin Amerika kaldıkın. Li hele ki un Rusya'ya ok dikin li hele ki dosti Rusya em bejin Suriye'de tiştedin dikin li hemberi wî bûn derdikevin. Edi Türkiye nema zana çibkeci. Baverkin şaşmaye. Gerek edi rota xoya namnetevi u tekiliye derve rast bike. Bele. Kek Abdülhamid vegerne bate em derbasi Diyarbekir bin Silav kek sıtkı. Kek sıtkı her vaha tenir xandin kum. Ev aluzya dina beyna Türkiye u Amerika'da dikari kargeriya xwe li endambuna Türkiye di NATO bixwe de jî bike hem pisporên NATO dibêjin ev karên got Türkiye dike li derveyî peymana NATO'ya, li derveyî rêkeftina NATO'ya, li derveyî nirxên NATO ne. Geres xwendina te bikir. Tiştek hûn dibêjin rast e. Yani mabeyna NATO û Dewletê Ewropayê û Amerîka û Türkiye peymanekî heye. Ew peyman ser Türkiye farz dike alî dirzî wisa gerek hem siyasetê derve hem siyasetê hundirî da lehev bikin. Mixabin Suriye'de lehev nakin. Yani Amerika tiştekî din dibêjin, Türkiye tiştekî din dibêjin. Amerika Türkiye lehevra PKK hêzekî terörî kabul dikin fakat Amerika rojava YPG ew saziyê din hêzên terörî kabul nake. Vê meseleyê nakûkî ji bo ke statûyekî ji bo Kurdan rojavayê da ew meseleyê de Amerika û Türkiye cuda cuda difikirin ew pratîze dikin ev ya vê meseleyê de. Yani vê meseleyê de em vekirî bêjin haksızı ali Türkiye. Türkiye haksızı. Yani Amerika kek sıtkı her vaha belê. Kek sıtkı her vaha jali Amerika ve her duhî hatera gihandin Vezîrê Bergiriya Amerikayê bi wekalet Patrick Shanahan nameyekî got arasteyekî Türkiye kir, nameyekî gelekî tund tê diyar kirin ku welatên NATOyê sala 2016 biryar dane ku li gel hevûdû Tirkiye jî di nav de biryar dane ku çek ji Rusya negirin û NATO Rusya wekî mezintirîn dijberê xwe dibîne û niha welateke endamê NATO diçe çekên herî giran herî pêşkeftî ji Rusya digire ev yekî jî li dijî peyman û rêkeftinên NATO bi nav dikin ger nirxandina te wekî mafnas jî werbigirin. Yani tiştek ku hûn merak dikin em jî merak dikin ew gelê Tirkiye zî ew gelê Kurdistanê zî acaba ev ya heta kê derê heta kîja qunagê bimeşe têkiliya Türkiye û Rusya berî zî hebû. Fakat ew têkilî acaba têkiliya xwe û NATO qut bike ew mîna NATO nîzê Rusyayê be ev ya di çi seriya na hêzekî mezin hem hundirî Türkiye'de hem bürokrasi Türkiye hem devleta Türkiye kur hem orduyu Türkiye'de yani hemberî vê kararê gelekî ew heye ez ne bawerim ki ev ê here serî herkes benda hilbijartina Stenbolê eger Stenbolekê AKP wenda bike rewşekî dine eger wenda neke vê meseleyê de destê Erdoğan qewî dibe belkî karibe qerarekî bide vê meselê de eger Stenbolê de AKP Erdoğan wenda bike ez bawerim ki Türkiye'kî nû em biaxivin. Belê spaskek sıtka emê vegerin nikte hem derbasî Stenbolê dibin kek Abdullah Jaliyê xwe ve Konseya Avrupayê daxwaza destpêkirina pêvajoyeke aştiyê li Tirkiye kir. Seroka Konseya Ewropa bi xwe ev daxwaza xwe bi daxuyaniyekî nivîskî hefteya berî eşkere kir. Her wa rixnên tund li azadiyan li rewşa azadiyan li Tirkiye tê kirin. Van helwestên Konseya Ewropa
تو چاوا د نرخینه گلو او یک دکاری باندوره که لی ترکیه بکن؟ Ez karim bir tiştî bêjim. Yekemîn Tirkiye di vê pêvajoyê de lazim e di warê pêşketina demokrasiyê de gava bavêje. Ne ji bo Konseya Ewropa. Ji bo hemwelatiyê wî û welatê wî daxwaz dike û êdî ihtiyaca wî heye ji bo wî. Ji ber wî Tirkiye li ber demokrasiyê gav bavêje rewşa wî ya aborî jî pêşketin dibe. Rewşa wî ya rojelata navîn da jî baş dibe û hêzên navnetewî da jî baş dibe. Feqet ez vî tiştî bêjim, Konseya Ewropa vî tiştî dixwaze ama Konseya Ewropa bi xwe jî dirûye. Yani evan tiştên nebaşî û neheqî û em bêjin şaşî û xeletî bû, Konseya Ewropa û hêzên Ewropa hem di warê aborî hem di warê siyasî da piştgirî dan dewleta Tirk. Ji bo yekî ev penaberên Sûriye yan jî rojelata navîn bên neyên Ewropa ji bo vî tiştî her tawîzê dan Tirkiye. Ji ber wî Konseya Ewropa jî sûcdar e bi dirûtiya xwe. Eger bi taybet jî di vî tiştî da samîmî bana van polîtîkayê nebaş û ev bêjin êqirêj lazim bû kî piştgiriya van nekirana. Ji ber wî em dibêjin daxwaza demokrasiyê, daxwaza pêvajoya çareseriya aştî ji bo hemwelatiyê Tirkiye û rewşa Tirkiye girîng e. Ne ji bo em bêjin xwestina Ewropa. İhtiyaciya vî welatî heye. Lazim e êdî rûpelekî nû hebe. Em bêjin anha çi şaşî û xeletî çi bûne, mirov êdî warê helalbûnê ji hevdû bixwaze û lazim e pêşketinekî nû, rojevekî nû veke. Yani lê ez nebawerim ki ev hikûmet godariya hem û hemwelatiyê xwe nake û hem jî yekîtiya Ewropa nake. Ji ber wî ez bawer nakim ki pêvajoya çareserîkî nû dest pêke. Dixwazim hêviya min heye. Ti hebe jî Belê Birêz Demirbaş ger em navendên siyasiyên Tirkiye bigirine desta. Niha navendekî siyasiya Tirkiyeyê got 90 salan Tirkiye rê vebir. CHP û dewleta ku dibin bandora CHP de bûn. Rejîma Kemalîst ku sala 1923 ve heta salên notan Tirkiye birê vebir. Li aliyên din AK Partiya ku îro desthilat e gelo bahweriya pêkanîna aştiyeke civatî ku mafê Kurdan jî li xwe werbigire tu dibînê li gel navendên siyasiyên Tirkiyeyê nîroyî. Not sale di Tirkiye'de tiştik edi diyar bû. Ki mafê Kurdan ne de. Ki peşketina azadiya Kurdan pek neyne tek diçe. AKP jî, ANAP jî, Doğru Yol jî, CHP jî û hemû herkes heya anha li hemberî Kurda, mafê Kurda tiştê tundî, tiştê nebaşî kirin lê îro li ku ne. Yani êdî pêvajoyê vî tiştî dît. Li hemberê Kurda û Kurdistaniya tiştên nebaş kirin lê tiştîk tenî nekirin. Demokrasî, aştî û azadiyê pêş ve nekirin. Azadiya Kurda, azadiya Tirkiye'ye. Zimanın peşketina zimanê Kurdî, peşketina zimanê Tirkiye. Êdî herkes vî tiştî zanibe. Bê Kurda nabe. Kurd wek agirin. Destê xwe bavêjin ti bişewtin. Lê nêzik bibin, ti germ bibin. Em dixwazin bira germ bin êdî. Belê spaskeke Abdullah Hemdê vegerne bate. Birêz Zîlan di sîbera van rûdanan de te rewşa hilbijartina Stenbolê jî anî ziman. Hilbijartinên Stenbolê giringiya heta hilbijartinên herêmî bi taybetî li Rojavayê Tirkiyeyê Stenbol jî di nav de giringiya dengderê Kurd rewşa wê di balansa siyasiya ya Tirkiyeyê de derxiste pêş. Gelo ev giringiya dengderên Kurd got derkete pêş. Pêna seya Kurd ya Kurdistanê dikarê wê bandorê bike ku nermbûneke nû beramberî pirsa Kurd bête destnîşan kir.
بله وقتی بحث هلبجارتنی ده به ترکیه دا دو باجار تی روژوی یک دیاربکر یک استانبوله دیاربکر herkes evya merakda acaba Kürt sedi çend denk bigrin parti ne havcaya merune yani nav değişti be jiboy parti ne Kürt be blokeki de be Diyarbakır zuda yani beri haştiza ev bu ev trend berdevame ey duyamin İstanbul'a de be ki İstanbul bigre Türkiye ev idare bike. Yani İstanbul desti ki da be, Türkiye'zi desti vi da be. Hunzanın Erdoğan beri şareddar bu İstanbul'u de peşti hatın iktidarı. Partiye Refah izi beri Refah da hat zaten. Yani eğer İstanbul'u desti AK Parti derkeve AK Parti Türkiye'zi hükümetizi venda bike. Zaten 2015 hafte Haziran'ı Hunzanın پرانیا خوانده کر AK Parti. او روز ای روزه برجیر دچه فقط به حیله به دکان به شدت امکارم بیجن PKK'zi ve Ali da deste hükümeti khort kir mesele hendekanda falan hatta İro meşand eğer İstanbul'u zaten venda kir cara duyemzi icarzi 23 Haziran'ı da venda bike به گرسایی تباناوی اوی دلداری AK Parti'ye evi ki dengdari eviye AK Parti'ye gış biravin embusa navdikin yani AK Parti hidi belabe. Girêdayî wê birêz Zîlan ev wêneyê nû got bikaribe derkevê pêş li Tirkiyeyê. Piştî hilbijartinên Stenbolê dikare hêviyeke aştiyeke civatî li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê bîne pêş? Aşitiya Türkiye girêdayê meseleyê Kurdistanê, Kurdistanê. Ew meselezî girêdayê Başûr Rojava ye. Rojava ew Başûr daxwazê wanê siyasî da xeleteyekî tune ye. Haklînin. Ew ki haksızın Türkiye'ye. Fakat hundurî Türkiye'de tiştek ku em dixwazin alî Kurdan zî kemasî heye ew çi ye PKK şiddetê berde bi şiddetê meseleyê Kurdistan ew Kurdistana Bakur çareser nabe 5 sale kuştun ew göçberî alî aborî zî em perîşan bûne evya eger PKK 2013 tê bîrawe peymanekî Ucalan hebû Diyarbakırê roja Newrozê hat xwandin evya taqîb bikirana ana rewşekî din bû ew dibêjin Tirkiye êrişê me dike em dibêjin ki êrişî bike tu bersîv nede em dibin sıfır şiddet tu nebe bira ew şiddet Cizîrê xera kir Nusaybînê xera kir Diyarbakırê xera kir Ferqînê xera kir ew xeletiya Kurdan e ey PKK'ye fakat alî din haqqı Kurdan gerêdayê şiddetê PKK nîne evyazî devleta Tirk zanı me baştir zanı fakat manipüle dike wata ku şiddet berdewam be Avrupa Amerika zî hinekî tiştan da ji bo Tirkiye tolare dike mesela ana hêrişê Kandilî dikin Kandil axa Başûriye axa Kurdistan ama Başûriye Başûrî'deki hükümeteke heye otorite heye ew otorite zarar dibîne ew gel zarar dibîne em dibin ne bi sebebi vê meselê em PKK re dibêjin destê Tirkiye xort neke heta îro naniyecî ew yek ew alîkiye fakat alî din em dibin PKK hebe tu nebe şiddet wî hebe tu nebe em naparêzin ama hebe zî tu nikarî heqê me binpa bikî heq navê xwediyê tu gere heqê me nas bikî evya zî bi rê wî çawa ye Kanûnê Esasî Tirkiye'de Kurdan nas bike heqê wan nas bike zimanê Kurdî zariyê me perwerde bin em karibin bi navê Kurdistanê saziyê xwe ava bikin ki hûn zanin dozgerana ji bo PAK û PSK û Partiya Komünîstî Kurdistan û KDP te doz vekiriye yani hinek tengasî hene em nikarin siyaset bikin em nikarin baş saziyê xwe ava bikin hinekî komel hatine girtin saziyê hatine girtin medya me hatine girtin
ام منگنه دانن ام بوسا تعریف بکن. بله سپاس که صدقی هم در باسی استانبولیت بن که عبدالله دوینه وی هفتیا داوی کل ترکیه تیجیاندن اشتره بیشم نها هفدیتنین به عبدالله Öcalan دا خویانیا کمال کلیچداروغلو یا جبوی فرمی بونا زمانی کردی دا خویانیا نومان kurtulmuş جیگری اردوان جبو مافی زمانی کردی گوتنا سروک وزیری بری نامزت شهرداری استانبولی کردستان دیرسم آخافتنا بکردی هر وها دیوان پشتیوان یکان جی آخافتنا لسر لیبورین که سینوردار کری عفو یک سینوردار کری کوتی گوتن سراحتین دمیرتاشی دی ناو ده جه بگری نرخاندن آتت خوازم بگرم بریز دمیر باش Ez peşi David tiştî bêjim. Hevdîtinê bi Birêz Öcalan pêşketinekî baş bûn, aslında teslîmkirina mafekî bûn. Yani însanekî di girtîgehê da mafê wî heyekî bi parêzerê xwe re û malbatiya xwe re hevdîtin bike. Ne tenî ji bo şexsê wî, ji bo hemû girtiyan ev maf bûn, lê dewleta Tirk em nizanin çi sebebî asten kirbûn, ev astengirankirin tiştekî baş bû. Duemîn em bêjin ki hêlekî rayadarên hikûmeta Tirkiye van gotinê ji bo zimanê Kurdî, ji bo Kurdistanê filan û bêvan gotin dikin. Lê gelo me bipirse roj baş. Win hêlekî dibêjin Kurdistan, lê hêlekî di navê wan da partiyê navê wan Kurdistaniye win digirin doz vedikin. Duemîn ji bo referanduma Herema Kurdistanê da win dibêjin em vî tiştî qebûl nakin, em ê we bi birçîbûnê terbiye bikin. Hêlekî win dibêjin gelek Kurd lazim e herin dervê sînor li başûrê Kurdistanê Kurdistanek heye herin biteqizin herin wê derê. Ev çi ye? Ev şaşî û xeletî win fêm nekin ki Kurd nedîtine. Gotinekî Kurda heye dibe êdî diz û xwediyê malê hevdû nas dike. Êdî ji bo hilbijartinê win me himbêz nekin. Win eger rastiyê we heye gotina nekin, bikin. Bikirinê xwe êdî werin ber Kurda. Win werin di kanûnê zagoniyê da, em bêjin kanûnê esasiyê da mafê Kurda, zimanê Kurda, nasnama Kurda û hemû Kurdistaniya nas bikin. Gotina neyin di Diyarbekir'da nebêjin. Win Diyarbekir'da tiştik din dibêjin, win tên İstanbulê Ankara tiştik din dibêjin. Êdî me nexapînin, aybe, fediye, şerme. Em dibêjin gotina nekin, bikin. Binêrin hêlekî ava dibêje, hêlekî şaredariya Bilîsê û Tatwanê zimanê Kurdî hatiye nivisandin wan radike. Win zanin di 1970 da me biryara şaredariya pirzimanî girt. Ev hikûmet wê çaxê, ev partî serdestelatdariyê da bûn. Me ji wezîfê havêtin, meclîsa me fesih kirin, gotin em pirzimanî qebûl nakin. Lê win van tişta dibêjin, diçin li Diyarbekir, win dibêjin eyda we pîroz be. Bawer bikin, êdî kes bawerî nake bûye. Heya win van gotina dibêjin, ne hewce ye. Win dixwazin Kurda qezanc bikin. Bikirinê xwe êdî Kurda qezanc bikin. بله Werin gav babêjin projeya çareseriyê dest pêkin û werin em li hevdû bên em hevdû helal bikin. Êdî roj roja pêvajoya demokrasiyê, gavavêtina demokrasiyê, çareseriniya aştî û azadiyê ye. بله Ji ber wî ez banga min li em bêjin Kılıçdaroğlu jî heye. CHP îro heya anha mafê Kurda nas nekiriye. Lê êdî vî tiştî biraz zanibe. Dixwaze destkeftina destelatdariya Tirkiye bike, bê Kurda nikare tiştî bike. Lazim e mafê Kurda, nasnama Kurda, zimanê Kurda nas bike. بله Ew jî kî hikûmet dibe bira bibe. Êdî vî tiştî fêm bikin birag. Pirskirêka çareseriya Kurd û Kurdistaniyê nebe, pêşketina demokrasiya Tirkiye nabe,
دروجلات نابین دا پیشکتن نابه بله سپاس کک عبدالله دمیرباش چاودێری سیاسی کو ji ستانبولê تولگەلمە بووی سلاv û spasî Sızkı Zîlan ku ji stûdyoya me Diyarbekirê tûlgel. Hemaşevanên hêja vî awayî em hatin dawiya bernameya rojevayî û heta bernameyek din a roje